Roj baş heval baş herkesî re hêvîdarim hemû heval başin. Îro jî gelek nûçeyê me hene me ji wara amadekirine em ê ji wara pêşkêş bikin. Ka hûn çi dikin helê we çi ye? Doh bültena me gelek tevlihev bû, dirêj bû, ne zelal bû. Pir kêfa min ji bültenê re nehat ji ber vê yekê me qut kir min jê 20 deqe derxist di beşa vîdeoyê de min parve kiriye. Hevalê ku îmkanê wan çê nebûne vîdeo em ê ya doh bawekî zindî temaşe bikin dikarin biçin ser beşa vîdeo bi qasî 20 deqeye û hemî nûçeyên ku me pêşkêş kirin weke me gelekî kin kir ji 45-50 deqe me 20 deqe derxist. Dibêjim bi vî şeklî baştir bû û bigihêje armanca xwe. Hevan no ku ez binêrim kîjan heval li vê derîne hêdî heval komîser hev dibin. Ez ji wara spas dikim ji bo eleqeya we ji bo vê kanala me. Hevalê me TikTokê jî min hûn dawet kirine. Ka ez binêrim eger ez bikaribim hevalê me navî çi ye X'e Twitter'e çi ye eger ez bikaribim wan hevalê jî dawet bikim gelekî baş dibe. Ka ez binêrim mirû çawa dikare dawet bike. Ka ji wara çi bêjim ez bêjim werin zindî. Ez ê ji wan re bêjim keremkin zindî ka keremkin zindî ez ê wisa cem we çê bikin. Keremkin zindî bila ew jî werin em wisa bi hev re bültenekî xweş geş tiştên baş ji bo gelê me em ji wara pêşkêş bikin. Ka ez fikrê we mereq dikim hûn jî tiştê xwe binivîsînin. Am şand mi davetiye şand ji evê re ji TikTok mi davetiye şandibû min ji evê re şand niha. Min ji X'ê re şand. X. Ez anha ji Facebookê re jî bişînim bila ji nav derkeve. Hevalê me Facebookê eger bikaribin werin li me temaşe bikin ez kî xweş dibim ew jî li vê derê aha min ji wan re jî şand. Ya Facebook pir kêfa ji Twitterê nayê ama dîsa jî ez dawet dikim bi vî şeklî ez anha dîsa ve geriyem cem we. Hevan no. Tamam. Min ji hem Facebookê re şand hem ji Twitterê re şand em jî li bendê ku hevalê me wê derî jî werin em komîser hev bibin bi vî şeklî ji wara bültenekî têr û tu jî pêşkêş bikim. Ya hevalên hêja. Nûçeyê me ya destpêkê ez binêrim çi ye? Serokê yenekê Bafıl Talebanî ji Kongra PYD re mesajek şandiye ev peyamên mühîm in ez bi xwe qîmetê didim diyaloga di navbera partiyên siyasî yên Kurdistanî de mühîm e. Ez giringî didim ê bi xwe. Serokê Yeketî Niştimanê Kurdistanê yenekî Bafıl Celal Talebanî ji bo dehemîn Kongreya Partiya Yeketiya Demokratîk PYD peyamek şand. Peyama Bafıl Talebanî bi aynî bi vî rengî ez hemî ji wara dixwînim. Birêz hevalên me yên Partiya Yeketiya Demokrat PYD bi boneya dehemîn konferansa partiya we ya tekoşer ez bi navê xwe bi navê Yeketî Niştimanê Kurdistan germtirîn pîrozbahî li we dikim. Bextewarî serkeftinê ji wara dixwazim. Konferansa we di rewşekê hestiyar de hate li derxistin ji ber ku herêma me rojheta navîn di zehmetiyên mezin re derbas dibin. Ji her demê zêdetir îhtiyaciya me pêwîstiya me bi hemahengî karekî hevbeş heye ji bo parastina mafê xwe yên netewî û destkeftiyên bi destxistî ên Kurdan. Em di wê baweriyê de ne ku tu pirsgirêkek ku bi diyalogê ne çareserkirin tune ye. Baştirîn bijarde ji bo guhertinên ku derdikevin pêş çareseriya aştiyane danûstandine weke çawa em dibêjin aramî li rojheta navîn pêk nayê bê çareseriya pirsgirêka Kurd û Kurdistanê. Ez hêvî dikim hemû alî vegerin ser masaya diyalogê baweriya me bi pêkvejiyan bi karê hevbeş heye. Gelek xweş e peyame gelek xweş e. Birêzan di Kongreya Partiya Yeketiya Demokrat PYD de ez piştrast im
hûnê di vê ezmûnê re bi ser bikevin. Em hêvî dikin ku pêşniyaz biryarên we xizmetê ji armancên bilind ên gelê Kurd û Kurdistanê re bike, xizmetê ji jiyana hevbeş ya hemû gelan re bike. Ev peyama Bafıl Talabaniye Serokê Yekîtî Niştimanî Kurdistan yenekê belê. Niha hilbijartinên pêş me ên li Başûrê Kurdistanê nêz dibin. Niha heyecan hêdî bilind dibe, amadekarî hene. Di nava yenekê de dibînim ku dubendî heye. Hem Lahor Talebanî hem Bafıl Talebanî ew dikevin pêşbirkê. Hem jî di nava pedekê de elbet pêşbirkekê navxweyî heye. Ev meselê navxweyî hem di nava wan da nakokî û reqabet heye û hem jî di navbera yenekî û pedekê de reqabet heye. Tabii elbet partiyên din jî hene lê pir bihêz xuya nakin. Bi çekên giran êrişî Qesedê kirin doh li Dêre Zorê, mirî birîndar hene. Ka ez ji we re pêşkeş bikim. Li Dêre Zorê di êrişekê grûpên girêdayî Îranê de şervanekî Qesedê jiyana xwe ji dest da, yek jî birîndar bû. Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê ragihand ku li bajarokê Swêdanê yê Dêre Zorê grûpên heremî yên girêdayî Îranê bi çekên otomotîk êrişî Qesedê kirin. Saziya Sor da zanîn ku di wê êrişê de şervanekî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jiyana xwe ji dest daye, şervanekî din jî birîndar bûye. Qesedê şervanê xwe birîndar bir qada petrolê ya El Umerê. Her wiha Saziya Sorê ragihand ku grûpên girêdayî Îranê li aynî bajarê di aynî demê de bi repegeyan êrişê xaleke leşkerî ya Qesedê kir. Li aliyê din Qesedê jî wekî bersiv êrişê çeperê wan grûpan kir. Heta niha Qesedê li ser van êrişan tu daxuyanî belav nekiriye. Balkêşe li Dêre Zorê rewş aram nabe. Hem eşîretên Ereb hene li wê derê, hinekî wan dibin tesîra dewleta Tirkiye dane. İstixbarata Tirk MİT hew dide van eşîretan sorke û berde ser Qesedê. Her wiha hêzên girêdayî Îranê hene dibin kontrola Esad da kar dikin. Hem hêzên girêdayî Beşar Esad û hem jî girêdayên Îranê dem bi dem wisa firsend dibînin xwe diceribînin li hember Qesedê. Lê Dêre Zor niha bi temamî dibin kontrola Qesedê de ye û rêyekî ku mirov bikaribe tevlihevî derbixe tune ye. Hemî êl û eşîretên Ereb jî vê gavê hem zarokê wan di nava Qesedê de ne û hem jî bi xwe piştgirî didin Qesedê, qet neve beyanata wan di vê çarçovê de ye. Beşar Esad li Sûriye afiya giştî îlan kiriye. Ka em binêrin mesele çi ye? Fayda vê afiya giştî gelo ji Kurdan re heye tune ye û wekî din ji çetên girêdayî dewleta Tirkiye re ev ef û çiqas bi faydê yan jî bi kêrê wan tê naye. Em ka meselê bişopînin. Serokê Sûriye Beşar Esad ji bo stûç tawanên ku beriya 22 îlona 2024 hatiye kirin afiya giştî îlan kir. Serokê Sûriye Beşar Esad ji bo stûçên ku beriya 22 îlona 2024 hatine kirin biryarnameyekê pêşî derxist. Çi ye? Di vê biryarnameyê de çi hene? Kîjan xal hene? Li gorî biryarnameyê kesên ji askeriyê reviyan e. Çi li nava Sûriye çi li dervê Sûriye. Wê hemî bêne efû kirin. Ji bo cîwanên ku ji askeriyê reviyan e çûne Tirkiye niha li wê derê weke koçberin ew dikarin vegerin Sûriye, ew dikarin werin xwe beyan bikin. Ji bo ku ji efê fayde bigirin, kesên li Sûriye divê di nava sê mehan de werin xwe radest bikin. Kesên ku li dervê Sûriye dijîn jî divê di nava çar mehên pêşme de werin navê xwe beyan bikin, xwe radest bikin. Li aliyê din kesên ku sûçên li dijî civakê kirine, kesên sûçên li dijî dewletê kirine, bertil xwarine, sextekarî kirine, yan jî însan kuştine, dizî kirine, ev kes nakevin çarçoveya afiya giştî. Dibêje daxuyaniya Beşar Esad. Ev afiya giştî ji bo Kurdan tu mana xwe tune ye, ji ber ku rêveberiya xwe ser bi serê xwe ye, ne ji afiyê fayde dibîne û ne jî eleqa wan bi afiyê heye. Rêveberiya xwe ser her cara ku firsendê dibîne bang li rejîma Şamê dike werin em pirsgirêkê xwe yên heremî bi rêya diyalogê, bi rêya axaftinê çareser bikin. Bang li Rûsyayê jî dike û
بانگ دولت ترکی جدی که ام آمدنه داخوازن ما زلالن نتن کی بخوازه پرسکری که هرم چارەسەر بکه کرم کنورن ام به هفره گفتگو بکن جوورو پیوه ریبریا خواستر یا روژاوای کردستان تجاری و ناگره زمان بریا 2011 یعنی بریا شهر اف جبیر بکن جبر که حتی نها بخاصی 15,000 شهیدین کردان چه بونه زاروک عرب و کردان دبن سیوان قصیده ده شهر کرنه تکوشیانه لهمبر داعشه لهمبر هزین دولت ترکیه پشتی اوقاز دستکفتیان پشتی اوقاز شهادتان نممکنه مروفه گره بریا 2011 که اسات وسط خوازه روسیه جی وسط خوازه یا روسیا به تایبەتی لاوروف وزیر وانی کار دروه از پر راست نابینم لروسیا گلک کمانته و هنه ملت هنه لوی داره اوتونومی هیا خواستری هیا فدراسیون هیا جکمانته و اندنا بخوده تولرانس نشان دادن لیل سوریه و یکی نخوازن پیک بینن سوریه یکی یگرتید خوازن سوریه یکی کج مرکزی وره برای ببرن دخوازن اف جی طبی نلگور فایده یا کردانه کرد دخوازن خواه بخواه برای ببرن جبروی یکی ایدی او مسئله سوریه کج مرکزی وره برای ببرن خلاص البته آخا سوریه یا ایرو دکاره دوی چارچوبه ده بمینه لی بشرطه کو ریوبریا خواسر هبه وکه فدراسیون او لگلک ولات انجیانه هیه لالمانی جی هیه لسویسری جی هیه لامریکای جی هیه لگلک لاسپانیا لگلک هرمین دنیای اف سیستما فدراتیف اف سیستما خواه ریوبرنه هیه چما روسیا و که پیشنیاز سوریه ناکه چما نبه البته کی وی ببه نا پرورده یا بو کردی هیه گله کرم آنها هم ری دادن پرورده یا به ترکمنی و روژی میوانه ما بس کر هم ترکمنی هیه هم ارمنیکی هیه کرمانجی و عربی گلک زمان آسوری سوریانی جی مثلا جاره یکیم ده دیروکا خوده زمان ایوان دبه فرمی کمیتی وان سیاسی هیه در ریبری ده جی دیگرن والحاصل چتين دولتها تركي جارة كدن بهفكتنا لسروي نوتشين ما هنا لغوري تشافكانية خواجي چتين الحمزة ولا أمشات و چتين ليوا الشمال في جاري لباجاري مباطاية بهفكتنا شار لنزي گونده گمروك و باجاري مباطاية چتيان بچكين ناوين بچكين سبك ارشه هودو کرن ناوين دا چافدريا مافي مروانيا سورية سازيا سور ببيرخس كو چتين جبهت الشامية تفکرین خال نزد گنده کفر جانه ای باجار عفرین زیاده کرنه لنقطه نو بجیه بونه و سبیل عینی هرمان چته بچکن سوی کناوین به هف کتنه ایرش هف کرنه ناکوکین دنابر وام دا چنه گلو پیشتی بریارا جهف خستنا سیخور الشمال سیخور الشمال 21 کیلون آلوزی و شار چتیان لهرمین داگر کری دست بکرنه و زیاده بونه کشتی و برینداری وانجه هنه دنابه هفده هونزانن او چته امشات کسی که عرب برای باده به 5 برای وی هنه داویجن سرگونده کردان پریا برهف دکن کم دکن سالی بخاصه 30 میلیون دلار پره جی کردان کم دکن دبن ترکیه راد زینه دخن بانقین ترکیه یعنی به شکل اینجا وی پره واندا دکن جمالبات اخواره بیت شیرن ایجا هن چته اندن هنه بناوی سیخور الشمال چته اینجا الحمزات اوجی بی عینی دکن ایجار نوان دا ناکوکی درد که و کی دکاره زیدتر دستان سر پرین کردان مالو ملکی کردان برای هفته کی مجوارا راگا هنده بود جوی داره اف چهته دچن گنده کردان کاغذین سپی بدار زوره بوان دادن امضا کرن و پیش راجی بخواه لیزیدت کن چیه تشتاکو لیزیدت کن اف اردین ده دسته مده زویه ده دسته مده یه ریوبریا خسر یا جی آیده پارتیا کارکرین کردستانه نه اگر گندی امضا بکن گندی کردان و دمه اف چته جخوار روادی بینن دستان سروان اردان سبه دسبه اگر عفرین نافچین عفرینی ورن آزاد کرنجی او لگوری میجی خواه پچوک لبندینه که اف ارد اف زوی ده دستی وان ده بمینه جبرکوی دی تاپوت که به دستی وان زوری لگندیان دکن که بچن حلبه جم ریوبریا شامه
جوی دری تاپیه خواه بینن اثبات بکن که اردوانه روشکی گلکی زحمته پرانیا وان گندیان جی لوی دری توننه کوشبر بونه یعنی شرطی که چته دخوازن زوره لگندیان کن اف شرط ایرو توننه لهوله یعنی جبو دستانی سر مالو ملکی وان هر فرسندی بکارتینه ام مسئله لبنان گلکی کردبه 382 کس هاتنه کشتن خطری گلکی بلنده وزارت تندرستی لبنان راگهاند که دایریشن اسرائیل ین لباشور لبنان ده 382 کس مرنه حتنها 727 کسی بریندار بونه لگوری وزارت دنابا کشتیان ده جن هنه زاروک هنه خباتکارین رزگار کرنه دکتر همشیره هنه ارتش اسرائیل جدان سبیا دوشمیه بکا باشور لبنان به دجواری ده بر بمبیان ارتش اسرائیل بانگ لنشتجی هن باشور لبنان کرد بانگ لکسین لبکای کرد که همو آواهی کوچک حزب الله لینه دور بسکن ارتش اسرائیل دیار کرد که وان بسدان هدف حزب الله قصدنه مسئله لبنان تبیراوه همه جهازین که مرو پیرات که پیوندیه یعنی بالی کاریوان که پیوندیه اف جهازین کونن بیتیلن تلسزن ده همیان ده بمبه هاتنه بجی کرن کیجان فابریقه بمبه تی ده بجی کریه هیجی نایزانین اسرائیل به تو آوی بر پرسیاریا وان جهازان آگره سرخه جبر که سوچ شره یعنی کیجان سازی جسارت کریه بمبه بخه نوا وان بیتیلان جهازین مساجه و بشینه نوا جواکا سویل جن زاروک و کسین بیگونه کسین کو ند نوا شردانه کسین دوری حزب الله جی دکارن وان جهازان بکار بینن ده دستیوان دا تقیایه و جوره که نو یا شاره که قریجه لکدر ادی جوروپی و تی بکارانین ملت ده نوا ترسو پانیکی ده سرو کمار اسرائیل اسحاق هرزوگ گوت از دیساد بیجم اسرائیل شر نخوازه لیبله ما کامه هی امگلی خواه بپاریزنده بیجه سرو کمار اسرائیل هم در باسی یونانیستانه ببین لیونانیستانه مسئله که هی از فهم ناکم فهم بکم چیه فهم نکم چیه کردمه کوش بردبن کردمه تین دنوا شرطن گلکی زحمت ته لکشتیان ساردبن برین قاچاقی هول ددن در باسی یونانیستانه ببن جوی درجی در باسی ولاتین جدا ین اوروپای ببن ایجار دره ده لسر آوی کشتی و نوقی بنی آوی دبه انسان جیان خوش دست ددن یک جوان بویره ایروپی کاتیه 25 کس واندانه قسمه کیوان کردن اما کردن باشور کردستان نه کردن روجوانه کردن باکور کردستان نه ام نزانه تشتکونا که وسری من اوه جا روجوای کردستان جا باشور کردستان چوا چه دبه کرد هیجی دوی دوره ده هول ددن ولات خواه بترکینن در واسی اوروپای ببن از بیا فهم نکم لنزی که گراوا ساموسه یا یونانستانه کشتیه که بنه نوق آوه بو 33 کوشبر تیده بون حتی نها 5 کس هاتن رزگار کرن یندن واندانه برپرسن یونانستانه ایرو لنزی که گراوا ساموسه کشتیه که کوشبران کجا ترکیه ده چو یونانستانه دیتنه که بن آف بیه جوان خبر هاتیه هجماره که روی نها تیده واندانه البته امریجی هاتنه دیتن لی قسمه کی گرینگ واندانه هزین اولهیه یونانستانه چونه جیه بویره جا 33 رویان 5 کس تنه رزگار کرنه ترمه 3 کسان جی هاتنه دیتن همی جنن جا دریای درخستنه ای واندا جی نهاته تخمین کرن که قسمه کی مزن ایجوان کردن ام در باسی باکور کردستانه ببن دو همجوار نوچه یک پیشکش کربو کل سر رین شار داریا دپی قرقوچانه نویسین کردی هنه چنه نویسین کردی لعرده هاتیه نویسانده یاد بیجه هیدی باجو یاد بیجه ریا پیایه یعنی تشتین دو گوتن تحمل نجات پرستین دولتا ترکی جویه کراتونه تحمل حکمت دولتا ترکی جویه کراتونه نیوی شوه هاتنه جی برنه تفگره کی حقیقتا alçağıya. Nivîsên şiyariyê yên pêşî peya û hêdî
ین جالی شهرداری دپی و هاتبو نویساندن 22 ایلون روژا یکشمی جالی کسی ناسنامه وانه دیار و هاتبو جبر هیئتا کوجه هفسروکی شهرداری دپی و پارلمانتری چولکی دم پارتی عمر فاروق هولاکو پک داد بریا 24 ساعتان در باس ببه جنوبا نویسین کو هاتبو جبر نویساندن پارلمانتری چولکی دم پارتی عمر فاروق هولاکو لپیشیا بینای شهرداری داخویانی یک دا چه دبیجه کردی دبیجه کردی کونترین زمان وان خاکانه نای قبول کرن کو ورجه برن او تونه کرن من نویسین خواهیم به کردی جنوبا نویساندن ما داخویانی خواهی چاپمنی دوی چارچوبه دایه ولو کو کردی نه زمان هری کونی هرمه به ولو کو کردی زمان حد کسان بجی تو حق کسی که تونه تو حد کسی که نواره نویسین کردی راکه کرد زمان خود آخفن هم دملکی یعنی کردکی هم کرمانجی دوی لهر دری وره نویساندن لسر وان ریا دوی مروف نویساندن کردکی جی شخورا بکی عادته کی هم لوحه تابلا لسر دکانه خواه بنویسینن دناوا بازار ده دوی هم کردکی هم کرمانجی پر باوی که اکتیف وره بکارانه از فهم ناکم لدوره که وکی آمده قرق و چانه دوره دن چما لبازاره هم ناوی میوه زبزه ناوی هر تشتی لدکان جلو برگان لهر دری مروف دکاره کرمانجی بنویسینه دکان امنه کرمانجی بنویسینه خدمتی مروف کرمانجی بده هر مروش خورا بکه عدد هر مشتریه که کد دکانه مروف کردی خطابی آن بکه خیرهاتن کردی لوان بکه کرب کن ورنجور پیدویه و بچیه چواد کن بواره با مالیکار تشتین به وی شکلی مروف دکاره پیش بخه بکه عدد اکی لباکوری کردستانه هوان نو امبچن آمده لآمده جبر زمان کردی مفتیش هاتیه تاین کرن او جنگا کردان به دولت ترکیه دوام دیگه جبر مسئله این کردی همجی سال 2024 حقیقتا مروف عیب دیگه ما او عیب ناکن هفشاردار آمده دوان هاتون دیار کرد که مفتیش هاتیه تاین کرن جبر زمان کردی لسر زاروکیستان کل آمده هاتو وکرن لیپرسین هاتیه دست وکرن شارداری باجر مزن یا آمدهش بو پروردهی زاروکان کریشا بکردی آب ناو زاروکیستان وکر بو وزارت کار نافخوایی یا دولت ترکیه لسر زاروکیستانی لپرسین دایه دست وکرن ده چارچوبه لپرسین ده دو مفتیشین ملکیه هاتنه ارکدار کرن هفسروکین شارداری باجر مزن یا آمده سر را بوجا که او هر وادوان هاتون او آگاهی پیش راست کرن لگوری هفشاردار هر چقاس باوی که فرمی وظیفه دار کرنا وان مفتیشان تکنیکی خویا بکجی در راستی خوده جبر زمان کردی هاتن شاندن دوان هاتون چید بیجه براستی جمره نگوتنه هون لور پرورده یا کردی دیدن جبروی ام هاتنه بس ام دزانن سببی هاتن آوان بخواه نکارم ببیجن لی ریو ریبازین جدا بکارتینش بو هاتنه مجی گوتیه ام پاش و گام نویج اما هر یکیم لهر تاخکی زاروکیستان کی وبکن برپرسین پلتفرم زمان کردی چت بیجه اوجی لهمبری وظیفه دار کردن مفتیشان ناراضیبون نشان داده بردف که پلتفرم زمان کردی شرفخان جزیری لسر مسئله پیش دبستان کردی یعنی باسا کرشان دیگه بیجه دوی خلق زوری بده سروان شاردارین خواه و هر وها زوری بده سر شاردارین CHP'yi AKP'yi جبوك اوجي كريشين بالزمان كردي وبكن جبركو اوجي باجي ددن معاش ددن پره ددن يعني CHP AKP بريا شاردارين خو مجبورن خدمتا كردي بدن خلقي هرمه شارداري د دست CHP AKP دبجي مجبورن خدمتي بدن يعني شرف خان جزيري بانگ لگل دکه زوری بدن سروان شاردارين CHP AKP جبو اوجي وكي دم پارتي خدمتي بدن مادام مافی پرورده یا زمان کردی مافی که روایت بیشن مادام زمان کردی دولمندی وی ولاتیت بیشن بهلنش کرم آخر بلازارو که ما به کردی بخونیم بهلنش کرم آخر بلازارو که ما کردی فر ببن هویجی کریشان وکن البته تنه گوتن ترینا که بریا هفته اکید بن بان اشارهداری باجر مزن یا آمده ده دو دوران زاروکیستان هاتبون وکرن پلان پروژه اوه هجمار وان زاروکیستانان زیادتر ببه همجی لشاردارین ده
Na hevanlo daxuyaniya kejekî heye koordinasyona Komalên Kurdistanê min di manşetê de ev mijar bicih kiriye min gotiye Partiya Karkerên Kurdistanê ka ji Konseya Ewropayê çi dixwaze. Banga Partiya Karkerên Kurdistanê ya ji bo Konseya Ewropayê bi rêya kejekê hatiye şandin, yani koordinasyona Komalên Kurdistanê tekildarê biryara Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê ya di derbarê Abdullah Öcalan de daxuyaniyek weşandiye ka em binerin di nava vê daxuyaniyê de çi heye, çima pêdivî dîtine ku tam di vê demê de bang li Konseya Ewropayê bikin, ji Konseya Ewropayê tişta bixwazin. Giringiya Konseya Ewropayê çi ye? Rol û erka Konseya Ewropayê çi ye ku Partiya Karkerên Kurdistanê peyam dişîne jê tiştan daxwazdik. Mesela İmralı'ya, mesela Tecite'ye. Ekrana mı disa cemi diye bağırtıkım, kazbınerim. Ekran disa cemi diye. Ve eri ama tiştek jide seminayı. Ne meseleye? Dengim tewe, ya baş ewe, dengimin var ewe. Ne xeme, hunşfara godarkın, ez bağırtıkım, eme bidominin. Ez bla konsantrame xarab nebe, ekran cemi diyeci bla bicemi de ne meseleye. Naha hevanno. Ez peşi daxuyaniya kejeke jwara bixunim, paşê em li sivre ver mesele rol misyona Konseya Ewropayê em jwara şîrove bikin. Konseya Ewropayê çi qas dikare bandor li dewleta Tirkiye bike. Di vê derê de saziya pêşîgirtina işkence CPT rola wî çi ye? Tekiliya CPT ya bi Konseya Ewropayê re çi ye? Vana hemenekî ji nav hev derxin. û tiştekî din heye mafê hêviyê. Mafê hêviyê çi ye? Umut hakkı ji bo her girtiyekî ku cezayê müebbetê lê hatiye birîn, Abdullah Öcalan jî di nav da. Mesele çi ye nizanin? Ekran hincî cemî diye gelo. Baş e. Niha hevanno. Koordinasyona Komalên Kurdistanê kejekî tekildarê biryara Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê ya de derheqê Abdullah Öcalan de daxuyaniyek weşand. Kejekê dibêje li İmraliyê sîstema işkence heye. Tekiliye berêber rapora bi temamî hatiye qutkirin. Rejimeke taybet ya li dervey mirovahiyê niha di meriyetê de ye. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê di hevdê îlonê de ji bo vê mijarê nîqaş bike li hev civiya. Sê roj pişt re jî daxuyekirin li İmraliyê binpêkirin heye. Tenê binpêkirin heye. Lêbelê Konseya Ewropayê mudaxele nekir. Li gel vê yekê diyar kir ku wê salekî vê meselê bişopîne, tenê di îlona sala pêşiya me, yani sala pêşiya me van çaxa 2025 de ew ê karibe biryarekî navberê bide. Yani ji îro heta sala pêşiya me Konseya Ewropayê wê eyna wisa bisekine ka em bişopînin mesele çi ye? Dewleta Tirkiye tecîtê wê rake raneke. İşkence wê devam ke, devam neke. Em ji xwe re bisekinin bişopîne heta sala pêşiya me. Tiştek ku Partiya Karkerên Kurdistanê li dij derdikeve ev e. Yani saziyekî mezin ya Ewropayê ku bixwasî 5-6 dewletên cîhanê endamên wê ne çawa mümkün e bikeve nava helbestekî ew qas bêxem. Ji ber vê yekê pêdivî dibîne mesaj bişîne. Yani dibêje hinek însaf ya. û çawa sazî ne û çawa li gorî qanûnê xwe tev nagerin. Di bin banê Konseya Ewropayê de saziya CPT heye, saziya pêşîlêgirtina işkence. Ev sazî normal wezîfeya wî ew e li her derê cîhanê biçe kontrolê hemî zîndanan kontrol bike, ka li ku derê binpêkirin heye, li ku derê işkence heye, müdaxale bike, dewleta ku işkence li girtiyan dike bi şiklekî ceza bike, ceza lê bibire. Ya jî müdaxale bike. Normal CPT wezîfeya wî ew e. Li CPT çi dike? Diçe Tirkiye hemî zîndanan digere, weke turîstan digere, not digire, notê xwe nayne ji raya giştî re eşkere nake. Çima? Heta ku dewleta xwediyê zîndanan erê neke, rapor naye eşkere kirin. Tiştekî wisa bi min mantiqî naye. Ama em çi dikin? Em dibînin ku hin saziyên dewleta Tirkiye pere xistine kaseya CPT. Erê CPT piştgirî de dewleta Tirkiye. Saziyekê serbixwe ne.
saziyekî pêşîlê girtina îşkenceyê ne. Di berdêla pere de îşkence erê dike. CPT çû dewleta Tirkiye çû Tirkiye li zindanan geriya. Ama tu daxuyaniyekê di derbarê îşkencê de beyan nekiriye. Halbuki em dibînin çend girtî ji ber îşkencê hatin kuştin. Yani icab bike dosya wan jî heye, navê wan jî heye. Yani îşkenceyê ku hal ser medya civakî hûn dibînin, hûn bi xwe dibînin, hûn bi çavê xwe dibînin. Ne tenê li derve, li hundir jî, li qereqolan jî û li zindanê jî. Ev dera hane. Konseya Avrupayê bi xwe beyan kiriye ku tecrid cüreyekê îşkence ye. Erê ya na? Erê. Te bi xwe beyan kiriye tecridkirina însanekî, merov însanekî ji hevdîtina malbatê, ji hevdîtina parêzeran bê par bêhêle. Heqê wî bin pê bike, ev dikeve çarçoveya îşkence. Madem ki li wê derê hûn dibêjin tecrid cüreyekê îşkence ye, CPT çima naçe müdaxale nake? CPT dibêje beriya salekê ez çûme İmraliyê lê belê min Rêzdar Öcalan nedîtiye. Çima nedîtiye? Nabêje sebebî wî. Ji bo ku dawî li vê rewşê were, ji bo ku di çarçoveya hiqûqa navnetewî de eger Rêzdar Öcalan nikare be parêzerê xwe bibîne, siyasetmedaran bibîne, akademisyenan bibîne, hûzanin ji dünyayê çendik û çend parêzer, awqat û akademisyenan xwestîne biçin İmraliyê hevdîtin pêk bînin, lê belê dewleta Tirkiye destûr nade. Em dibêjin dewleta Tirkiye, lê belê hin derdor dibêjin İmralî ne dibin kontrola dewleta Tirkiye'de ye. İmralî deverekî taybet e dibin kontrola Konseya Avrupayê de ye, dibin kontrola CPT'de ye. û ev hê xirabtir e. Wê demê berpirsiyarî bi temamî dikeve ser CPT. CPT weke saziya pêşîlêgirtina îşkencê ji îşkencê re çavê xwe digire. Ez nûçê bidomînim ka ez cî bidim daxuyaniya kejekê, yani daxuyaniya Partiya Karkerên Kurdistanê ku biriya kejekê dibêje, Koordînasyona Komalêjirên Kurdistanê. Li ku derê mabûn Komîteya Wezîran ya Konseya Avrupayê di 17 îlonê de ji bo vê mijarê nîqaş bike li hev kom bibû, 3 roj pişt re jî dabû xuyakirin ku li İmraliyê tenê benpêkirin heye. Lê belê Partiya Karkerên Kurdistanê vê yekê red dike, dibêje ka çawa çêdibe divan rewşan de tenê benpêkirin hatiye bilêvkirin, mudaxale nekiriye. Li gel vê yekê diyar kir ew ê salekê bişopîne di îlona 2025 de jî karibe biryarekî navberê bide. Dibêjin li İmraliyê benpêkirin heye, lê belê ji benpêkirinê wê de tecrîtekê mutlaq heye. İşkenceyekî birêk û pêk heye. Rêberê me dibêjin 43 mehin nikare bi awqat bi malbata xwe re hevdîtinê pêk bîne. Komîteya Wezîran ya Konseya Awropa çavê xwe li van rastiyan digire. Divê Komîteya Wezîran biryara xwe ji nû ve di berçavara derbas bike, biryara xwe ji nû ve binirxîne, sîstema İmraliyê bi rengekî rast pênase bike. Yani bi rengekî rast pênase bike tê çi manê? Wê derê benpêkirin heye. Ev têr nake. Divê rastiyê bibîne. Erê madem ki Konseya Avrupayê qanûn derxistiye, li gorî qanûnê xwe mecbûr e tevgere. 5-6 welat endamê konseyê ne qanûnan bi hev re çêkirine, rêzikname çêkirine, û weke saziyekî kontrolê çêkirine û dibe li gorî wî tevgerin, ji qanûnê xwe re rêz bigirin. Baweriya me bi qanûnê dewleta Tirkiye tune temam, ama müsaade bikin, ama rê vekin, ama bi pêkanînê xwe nîşan bidin, zorê li me bikin ku em jî ji qanûnê we re rêz bigirin. Xwe îspat bikin arkadaş. Em nikarin dibêje Partiya Karkerên Kurdistanê. Em nikarin qebûl bikin ku pêvajo heta îlona 2025 were dirêj kirin. Divê şert û mercên azadiya fîzîkî ya rêbera po weren afirandin. Divê naberê de İnisiyatîfa Erebiya ji bo azadiya Abdullah Öcalan jî helwest û biryara Komîteya Wezîran ya Konseya Avrupayê şermezar kir ya li hemberî pergala îşkencê û qirkirinê ya li İmraliyê dibêje. Vê biryarê çi wa dibêje? Yani biryara Konseya Avrupayê ku dibêje em ê sala pêşiya me li hev kom bin ji nû ve em ê biryarekî bigirin.
ve biryarê weke şermok pênaset ke, weke rewakirina kiryarên desthilata dewleta Tirkiye pênaset ke. Yani hûn bi van biryarê xwe kirinên dewleta Tirkiye erê dikin. Hûn rewa dikin. Ez bawer dikim mesele ji nav hev derketê. Niha ji Tirkiye serî li dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê xistibûn. Di sala 2014 de bawer dikim erê ji bo ku mafê hêviyê were derxistin. Qanûnekî mafê hêviyê. Ew çi ye? Li vê dunyayê her insanê ku cezayê muebbetê li wan hatiye birîn, yani heta mirinê ew ê li zindanê bin, kesê ku ev ceza li wan hatiye birîn, îtiraza wan heye. Dibêjin qet nebe mafê me hebe ku em hêvî bikin ku rojekê em ê karibin derkevin derve. Jêra dibêje mafê hêviyê. Dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ev mafê hêviyê erê kir, qebûl kir. Ji dewleta Tirkiye xwest van qanûnan pêk bîne. Yani çi ye? İnsanekî 24 salan yan 25 salan li zindanê ma divê were berdan. Kesekî cezayê muebbetê lê hatibe birîn 25 sala li zindanê ma divê were berdan. Dewleta Tirkiye ev qanûn îmze kir. Qebûl kir. Ji navopê ve her kesê ku 25 sal li zindanê derbas kiribe heqî wî heye were berdan. Ê baş e Rêzdar Abdullah Öcalan gelo dikeve vê çarçiveya nakeve. Normal şertan da divê bikeve. Eger qanûn her kesî dihewîne gerek bikeve nabe. Ama dewleta Tirkiye ev 2 salin dibêje na dibe dosyaya Abdullah Öcalan em ê cuda binirxînin. Ya qanûn li gorî kesan mümkün e. Kîjan hukuknaz dikare vê yekî erê bike ku qanûna giştî a ji bo tevahiyê mirovayî were pêkanîn lêbelê hin şexsan em ji nav derxin. Qanûn ji bo kesa çawa dikare were derxistin? Îjar biryar ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ne wisa ahîm hûn bêjin bi Tirkiye. Wextê ku biryarên vê dadgehê neyne pêkanîn kî ye erkdar e? Kî erkdar e ji bo kontrolkirin û çavdêrîkirin ji bo ku ev biryar wan pêkanîn? Konseya Wezîran, Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê. Dibe ew bişopînin, ew bidin pêkanîn. Konseya Ewropa zorê li dewleta Tirkiye nake. Çima? Ji ber meseleyên siyasî, ji ber meseleya koçberan. Mesele ev e. Halbuki normal şertan de Türkiye jî endamê Konseya Ewropayê. Uzanin Konseya Ewropa alaqa wî yekîtiya Ewropayê tune û saziyên jî ev cuda ne. Konseya Ewropa Türkiye jî endame, Rusya jî endame. Demek ki ji ber mesela şerê Ukraynayê hate nîqaşkirin gelo em Rusya ji endametiye derxin dernexin ha qismekî hatiye cemdanin. Lêbelê Türkiye hê jî endama Konseya Ewropayê. Îja Konseya Ewropayê divê zextê bide ser dewleta Tirkiye were vire. Tu dibê hemî biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê divê tu bînî cih. Dibê tu li gorî raporên CPT tevgerî. Baş e? Ama Konseya Ewropayê vê yekî nake. Mesele ew e. Ji ber meseleyên siyasî. Îja ev yek tabii zora Kurdan diçe, Kurd mağdurin. Mesele ne tenê dosya Rêzdar Öcalan e. Di hemî beşan de. Mesela dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji Tirkiye xwe Selaheddîn Demirtaş û hevalê wî serbest berdi. Ama Tirkiye dibêje ez bernadim. Konseya Ewropayê dîsa sukut e. Nakeve nava hereketê. Gelek dosyê din jî hene. Ev mijar bi vî awayê hebanno. Yani zexta Kurdan ya li ser Konseya Ewropayê şert e. Ema xwesa li Ewropayê Kurd li hev dicivin, kom dibin, diçin cuda cuda meşa pêktînin. Mesela 770,000 meşên cuda li navçe û bajarên cuda yên Ewropayê meşan pêktînin. Halbuki yek carekî du cara Kurd hemî hêza xwe bikin yek li Ewropayê li ber derê Konseya Ewropayê werin cem hev
100,000 200,000 insan dikarin zorê li biryarê wan bikin. Biryarê wan çi ye? Biryara wan ev e. Em bisekinin heta sala pêşiya me ka hela çi dibe. Biryara wan ev e. Meriv nikare vê biryarê bide betalkirin û bibêje na salekî nikarî bisekînî anha derhal anha biryara xwe dî zorê dî ser dewleta Tirkiye. Ha hêza Kurda heye vê yekê bikin? Heye. Ama nakin. Ama meşên cuda pêktînin. Li vê derê 100 kes, li vê derê 1000 kes cuda cuda meş û mîtîngan pêktînin. Ev jî çi qas bi bandor dibe. Hûn bang li kî dikin? Nava kolanên Ewropayê de digerin, li Kölnê digerin, li Marsilya digerin ama bê tesîr e. Muhatabê van meş û mîtîngan xuya nake. Wextê ku armanc kivş be, hedef kivş be, tu li pêşiya wê saziyê werî cemhev, pir bawekê bihêz, wê demê imkan heye bi tesîr bê. Xelatên çaremîn Festîvala Fîlmên Kurdî ya Moskowayê hatin belavkirin. Kal wê derê çi heye? Di kategoriya fîlma herî baş ya dirêj de fîlma hesp bi ser ket. Geçên rojê wekî belgefîlma herî baş, fîlma distan jî wekî kurtefîlma herî baş, fîlma dartiraşî wekî kurtefîlma herî baş a belgeyî hate hilbijartin. Li Stenbolê jî temaşevanên hêja rojên edebiyatê hebûn lêbelê Kurd nehatin vexwendin. Li Stenbolê rojên edebiyatê yên Sarıyerê hatin sazkirin lêbelê weşanxaneyên Kurdî tevlê vê pêşengihê nebûne yan jî nehatine vexwendin. Sebeb çi ye? Dibe were lêkolînkirin şaredarî ya CHP'ye saziyên Kurdan davet nekirine, nivîskarên Kurdan ve nexwendine. Yani rojên edebiyatê tenê rojên edebiyata Tirkiye. Li Stenbolê 5 milyon Kurd hene, ew qas nivîskar hene. Bifikirin paraniya nivîskarên me ê Bakurê Kurdistanê îro li Stenbolê dijîn. Lêbelê nehatine vexwendin. Ev e tişta ku me ji Tirka cuda dike. Ne de edebiyatê de ne de hunerê de em bihevran e. Di kîjan sahnê de hunermendê Kurd û Tirka hatine cemhev bihevre konser dane. Yani em nabin yek, em biheva nazeliqin. Nakewin yan jî. Yanzdemîn rojên navnetewî yên edebiyatê yên Sarıyerê jaliyê şaredariya CHP ya navçeya Sarıyerê ve hatiye organize kirin di navbera 18 û 22 Îlonê de. Lêbelê em nivîskarên Kurdan wê derê nabînin. Jaliyê din ve jî gilî û gazınç hene dibêjin îro îsal eleqe gelekî kêm biye. Çima eleqe kêm e? Ji ber ku pirtûk pir bahane. Kaxizên ku pirtûk li ser têne weşandin, kaxiz pir bahane, mürekkeb baye, weşanxane baye. İnsan edî eleqe nîşanê kirîna pirtûka nav. Gilî û gazincekî bi vî şiklî heye. Em biçin İranê li wê derê Kurdekî hatiye wezîfedar kirin gelekî balkêş e. Siyasetmedarê Kurd û hem jî di ser da Sünniye û zanin li İranê Şiî serdestin. Kurdekî Sünni dema meriv li ser wezîfê dibîne henekî balkêş e. Ama tabii pêşketinekî mühim e. Siyasetmedarê Kurd û Sünni yê ji bajarê Sinê ê Rojhilatê Kurdistanê Seyîd İmad Hüseynî wekî alîkarê Wezîrê Petrolê yê İranê hate wezîfedar kirin. Wezîrê Petrolê yê İranê Muhsin Paknejad Seyîd İmad Hüseynî wekî alîkarê wezîr û berpirsê kompanyaya niştimanî ya pîşesaziya petrolkîmyayî destnîşan kir. Seyîd İmad Hüseynî sala 1973 ji dayîk bûye li bajarê Qurweyê ew jî dikeve çarçoveya parêzgeha Sînê ya Rojhilatê Kurdistanê. Hüseynî di xulên heftemîn û heştemîn ên parlamentoya İranê de jî parlamenterê Qurwe û Dewlanê bû. Sala 2013 jî di kabîneya yekemîn ya Serokkomarê wê demê de Hesen Ruhanî de jî wekî alîkarê Wezîrê Petrolê bîjen Zengenê hatibû erkdar kirin. Ev pêşketinekî baş e. Lê li İranê çi pêşketin çi vejî ji bo min ne pir ez pêşa nabim. Ji ber ku li İranê heta ku îdam darvekirin, sêdarî kirin hebe. Heta ku keç û xortê me li İranê di zîndana de dibin zulmê dabin û li ser serê wan daîma tehdît gefa kuştinê, gefa îdamkirinê hebe. Pêşketinên bi vî şiklî ez tenê weke makyaj dibînim. Tu fayda wan ji Kurd û Kurdistanê re tune ye.
tişta ku İran divê bike bi temamî di meseleya Kurd û Kurdistanê de tekiliya xwe bi dewleta Tirkiye re bide birîn. Em dizanin zexta dewleta Tirkiye li ser İranê jî heye. Dibêje eger tu heq maf bidî Kurdan, ez ê jî mecbûr bibim aynî tiştî bikim. Ji ber vê yekê hevgirtin heye navberawan de. İran dibe tekiliya xwe vî aliyê de bide qutkirin. Meselê din de tekiliya wî çiqap Tirkiye heye û meselekî din e. Ama tişta ku ji İranê tê xwestin, yek bawekî acîl meseleya kolberan hal bike. Biqasî 100,000 însanên me ku di rêya kolberiyê de xizmetê dikin, dixebitin, li wê derê hewl didin debara aîla xwe bikin, malbata xwe bikin. Dibê ji wan re çare were dîtin. Dibê fabrîqa werin vekirin, pîşesazî, endüstrî falan pêşkevin li Herêma Kurdistanê ji bo ku însan mecbûr nemînin bikevin nava karê kolberiyê. Ya duyem cezayê îdamê ku suçekî mirovahiyê ye divê temamî ji holê were rakirin. Kî dibe bila bibe. Tu însanekî vê dunyayê de îdamê heq nake. Dewlet nikare hemalatiya xwe bikuje. Hem jî bi biryara mehkemê. Ev suçekî mirovahiyê ye. û piştî wî di mesela Kurd û Kurdistanê de êdî îjab nake mirov bibêje, dikare gavên pêwîst bavêje. Hevan me ji were bültena êvarê pêşkêş kir. Huzur seven tu çi dibêjî? Pizîşkiyan jî Kurd e, na ne Kurd e. Ew Türkmen e. Ji ber ku li Mehabadê me zimbiye Kurdî dizane tenê ew pas. Her însanek ku Kurdî zane nayê mane ku Kurd e. Bi xwe dibêje ez Türkmenim. Bavî Türkmen e. Belkî jî qismekî diya wî belkî jî bîna Kurdiyetiyê jê were. Bav û kalê wan filan dibe ku hebe. Yani xwîna Kurdiyetiyê dibe ku hebe. Çiya agirî tu çi dibêjî? Erê wallahî li Almanyayê 9 milyon Kurd hene. Li Frankfurtê erê wallah. Yani peyama çiya agirî jî bixwînin, rast e. Dirêj ez nexwînim, ez ji we re bihêlim. Huzur seven tu dibêje Erdogan bixe piyonekî Amerîkayê. Erê Tayyip Erdogan bixwe dibêje ez hevserokê projeya Amerîkayê ya Rojhata Navîn ji wextê ku firq kir ku di projeya nû ya Rojhata Navîn de belkî jî qismekî Kurd û Kurdistan û mafê Kurdan jî heye. Tayyip Erdogan dîn û har bû mîna ku ji projê vekişe. Ew projeya destpêkê êdî ez bawer nakim li gor dilê Tayyip Erdogan be. Her dem Kurdî erê. Her dem Kurdî wallahî te xweş gotiye. Wallahî heval dibêjin eger merû weşanê biajîbîne, merû zêde peyam binivîsîne û zêdetir belav dibe. Ya rastî pêdiviya me jî pê heye. Pêdiviya me pê heye ku ev kanala me berfireh bibe û millet bibin abone û zêde bibe. Xweş were pêşkêşkirin, na xweş ji xwe xweş tê pêşkirin. Ji xwe xweş tê pêşkêşkirin ne wisa? Mesele ne ew e? Na ez hêvî dikim li gor dilê we be. Ez nabêjim xweş tê pêşkêşkirin. Ama roj heye merû diweste, roj heye merû neamade ye. Roj heye merû performansa mirovan baş e. Naşibin. Yani tu rojekî mirovan naşibe roja din. Canan fikrê mirovan belawela ye. Merû du gotinê xwe nikare berva bizêliqîne. Ew canan jî mirov diherike. Ji ber vê yekê kalîteya pêşkêşkirinê, kalîteya şîrovê canan li gorî rojê jî diguhere. Li gorî mîvanê jî. Ama em hewl didin xizmetekî bikin. Wallahi hevalê huzur tu rast dibêjî. Piraniya saziyên navnetî û her çi qas bibêjin em serbixwe jî derew te qes girêdanekî wan ya lobiyekî heye ferman ji jor digirin. Erê nana rast em hemfikirin van aliyê de rast dibêjî. Erê wala rast e.
Ama SP hesiya bûm CPT dibin navê alîkariyê de ji saziyekî dewleta Tirkî pere girtibû. Ez wî zanim. Yani delîl îspat jî hebûn. 2 sal berê SP hesiyan. Yani dibin sponsor. Normal kanûna da qedexe ye. Hûn çi dibêje ez xatir ji we bixwazim hevalno. Bes e ne em zêde dirêj nekin. û ciwan jidî tu çewanî uğurlu müzik ez te ji bîr nakim ha bibin abone binêre çi dibêje dibê bibin abone. Uğurlu müzik gelek alîkarî dideme mala te ava heval. Gelek heval jî ji alî aborî ve piştgirî din vê kanalê. Dîsa ji vê derê dubarê bikim. Kanala me di kîjan şertan de van alîkariyên aborî qebûl dike. Bi şertê ku van alîkariyê aborî bigire bide hevalê me rojnameger, peyamnerên me, muhabirên me ên hewcedar. Di van şertan de ez qebûl dikim ez van alîkariyê we digînim wan ez pir kêfxweş dibim ez dibim navbênkar di vê naberê de. Hûn her hebin mala we ava. Ew qas. Baş e. Walahi bes e. Hevalê ku nikarin bawekî zindî me bişopînin dikarin elbet vîdeoyê bînin serî ji nû ve sêrkin. Ez hêvî dikim li gor dilê we be. Bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bedê we be. Silav xatirê we.